Bi helkefta derbasbûna salekî li ser binçavkirina endamê Pîlotbîroya El Partî berêz Behzad Dorsin û hevalê wî Nîdal Selîm li ser destê grûpek çekdar li nêzî gundê Şekirxaçê li herêma Dêrikê, baregehê El Partî li Dêrikê çalakiyek li dar xist û bi hezaran xelkê Dêrikê û partiyên Kurdî û kesayetiyên olî û rewşenbîr ji Kurd û Xiristiyan tê de beşdar bûn. Û bi slogan û dirûşman kuştin û revandina siyasetmedar û çalakvan û welatiyên Kurd şermezar kirin û daxwaza azadiyê ji bo Behzad û hemû girtiyên Kurda di zîndana de kirin. Endamê Komîta Navendî di Partiya Pêşverû de Berêz Ebas Henîfê li ser binçavkirina Behzad Dorsin wiha axivî. Gelo hevalê Behzad wek ez wî baş nas dikim, hevalekî xebatkar bî, hevalekî kurdayetî dixwest. Mîsalek bî ji kurdekî muxlis re, mîsalek bî ji kurdayetî re dikir. Ne ezîtî bî, ne enanî bî. Weke ez wî nas dikim belkî ew yanî ji nav sefa ewil miletê kurd ê mentiqa Dêrikê û belkî di nav partiya xwe de û sozdarê kurdayetiyê bî. Nêrînek yasayî li ser revandina Behzad Dorsin hate dayîn ji aliyê siyasetmedar û çalakvan di warê mafê mirova de Berêz Mihemed Sîno. Salek qediya ji wendakirina hevalê me mamoste Behzad Dorsin. Ev cerîma hanê cerîmak didê însaniyê yê. Muaqeb li gor qewanînê dewlî, qewanînê alemî û muqereratê Cinêv û Umamul Mutehîde. Gelek îtîfaqiyat û mewasîqê dewlî evê cirma hanê di menatiqê nîzaatê museleh de dabit dike. Di merhela misteqbel de her kesê curmek wanî di heqê însana dibike, di merhela el edale el întîqalîye de ya ma divê mehakimeyê wetenî de muhakeme bibe gor îxtîsas ya ma bihewile mehkeme cînayatê dewlîye. Xelkê Dêrikê û alîgirên El Partî daxwaza azadiyê ji bo Behzad Dorsin nû kirin. Piştevaniya xwe ji bo doza gelê Kurd û rêbaza Berzanî ya ku Behzad jiyana xwe jê re terxan kirî tekez kirin. Hêviya wan di demek nêzîk de çarenûsê wî diyar be û li malbat û hijêkirên xwe vegere. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV.